Guhdarê delal di heyata her yekî de pirsên muhîm heyne weke van pirsê tên. Çima li vê dinyayê êş û jan heyne? Çima mirin heye? Pa Xwedê kî ye û çendê nêzîkî me ye? Pêxemberêt Xwedê çi ji xelkê re gotîne? Pa Xwedê xema me dixwe û hîleb me heye? Gelo piştî mirinê wê çi bê halê me? Însan çawa karê Çe bihuştê. Xwedê bi xwe cewaba van pirsa da. Il nivîsarêt pîroz de pêxembera peyva Xwedê ji me re gotibû, Ew serhatiyêt hûn his dikin ij Tewratê û Încîlê ne. Ew serhatiyêt li ser Xwedê û afirandina erd û esmana û bihuştê û halê însana peyivin. Ew şirove dikin Însan çawa karê ji sûc û gunehê xwe xelas bibe? Xwedê xwe da naskirin li van serhatiya de û rêya bihuştê ray me dike. Wî divê em bibine zarokêt wî û heta hetayê li bihuştê de em li ba wî bimînin.